Digel hatina heyva Remezana pîroz pêtiviyên hawlatiyan zêde dibin û livîn dikevîte bazarê. Belê bazarê Dihukê ew germ û guriya caran pê ve nahête dîtin. Ev çende jî bi mûçeyê ve ya girêdaye. Her demekê mûçe tête dabeşkirin, kartêkirineka êkser ser bazarê tête kirin. Ji layê xwe ve hawlatî dixwazin bazirgan û firoşiyar vê heyvê bi derfet nebînin û buhayên xwe giran nekin û harîkar bin gel tevaya xelkî û bi taybet çîna hejaran. Çunke ev heyve heyva xêrê ye û pêtiviye her kesek rolê xwe bi başî bibînî. Elvêrê bo bazirgana dibêjin bo xwedan dikana yanî her yekê bi zamîr bît wijdan bît tele ye. Zanî di heyva Remezanê heyveka pîroz e, heyveka miqedes e, heyveka yanî baştirîn heyve def Rebbil Alemin Subhane Teala di nava nav vê salê de lazim e qedirkirin qedirkirina wê heyvê bête kirin yanî bi xir terefa we yanî taybet xwedan dikandar lazim e tarîkar min ge hawelatiya ge feqîr û jara lazim e erzan bît. Belê di heman dem de bazarê taziyatî û şirînahiya pitir ji her bazarekê dîtir gerimtir e û xwesta xelkî li ser şerbetê di vê heyvê de zûrtir e û her wisa xelk ji derveyî Dihokê jî tên bo kirîna şerbetê. Tenanet li hindek cihat bîte sira jî. Xwe min çi giranî nedît. Dema eynî şerbet e, eynî zelabî ye, eynî baqlawa te em ê dikirin. Hez herêva jî tê vêrê dikirin min çi malê zaxo. Xwe ema ekterî şerbet e, ema hemî hemî şerbet e. Şerbet e zelabî ye evî diye. Tişt her wekî xwe yanî tiştên minasib e nisbet tiştê her weştê xwe ye. Berî nike behsê xeberî me gilasê şerbetê me da pizarekê. Vê gavê em pênc şeş gilasekê şerbetê deyne pizarekê dikêne bitlê. Em bitlê kamil dikêne deyne pizara. Şeş heft şeş gilasan. Zela bî tişt her wekî xwe ne. Yanî tu tişt giran nebîye. Ez bêjim xwezî alem hemî her wekî xwe dane şerbetê ba. Yanî tiştê xwe erzan kî ba sî ez sî giran negir ba. Yanî alem alemeka feqîr e ya hejar e. Yanî ez hez kem alem hemî vê heyva pîroz deste xwe bi serê ku dabîn te xwe re yanî tiştî erzan ken giran neken tiştî. Firoşyarek jî dibêjît her çend di niha de bazar yê kêm e. Belê di 15 rojên du mehê de ji heyva Remezanê hevwelatî qesta bazarê dikin û livîneka baş dikevîte bazarê. Berahî ez Remezanê li hemî miletê Kurd pîroz dikim û hemî bisilmanê cîhanê. Elhemdulillah wela seer baş in. Seer yanî hin nefsiyê berê ne. Ma çi kêm nebûne zêde bûn zêde nebûne. Ferq e. Heyva Remezan heyva rehmê û xêrê û bereketê ye. Înşallah em dê her Peter harîkarî alemê keyn û bi keyfî û xweşî û înşallah dê ser me xêr û şadî borî bi xatira Xwedê. Xwedê teqrîben çekê sid senoke bija 15 rojê dî mahê ye çunke alem tê de sîkê, cilkî û çiklêtê û çerezê û va tiştê dosta 15 rojê dî mahê ye çunke alem tê de tiştî bixwe. Ji ber ku xwesta misilman û rojîgiran di heyva Remezanê de li ser kelûpelên xwarinê û vexwarinê zêde dibît. Bazirgan û firoşiyar mifayekê baş ji vê çendê dibînin. Belê jê tête xwestin ku merdînî û dilovaniya xwe hember hevwelatiyên xwe diyar kin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Bazarê Dihukê.